Silav û rêz. Wekî ku em hemû jî dizanin, Kurd bi giranî derd û kulê xwe bi qewlik, meselok û çîroka tînin ziman. Bi gotineke din derbirînê xwe piranî bi vî awayî dikin. Ji ber wê ez ê îro were çîrokekê parve bikim ku dîsa çîrokeke kurdan e. Lê berî wê daxwazeke me ji we heye, bi kerema xwe yê ku vê vîdeoyê dibînin, dişopînin yan jî awayekî rasthatinê pê re rû bi rû dimînin, bibin abone ez ê kêfxweş bibim. Çîrok wiha ye, Dibêjin di heyna gelekî berê de, di heyna kevnar de kurdek rojekê derdikeve rêwîtîkê dora çemekê re dimeşe diçe, ciyekî dengek ber guhê wî dikeve. Li ser deng diçe balax didê vaye erebek di nîvê çem de asê maye wê ber avê here. Demeke dirêj e wir daye bi qareqar ji der dora alîkariyê dixwaze. Nava çem de xwe bi darekî girtiye, xwe bi çikolê darekî girtiye wisa asê bûye maye. Dilê kurd pê dişewite, kurd diçe dar bera tîne dirêj dike awayekî alîkariya wî dike wî ya xelas dike piçekî çem dûr dikevin cihekî rû dinêne ecem ereb piçekî bêhna xwe distîne hinekî ser tê ser hemd û heylê xwe çawa ku tê ser hemd û heylê xwe dinêre yê kurd e û yê kurd jî ne misliman e. Malûm e kurd wê demê hê nebûne misliman. Dadide şûrê xwe ji yê kurd re dibêje wela ez ê te bikujim. Kurd divê heyran meke, ne min tu mirinê xelas kirî ma tiştê wisa de tê çima me bikujî? Ê divê dînê me wisa dibêje. Fermana dînê me ew e, em ku rastî kafirekî hatin, tu kafir î, divê ez te bikujim. Kurd ber digere dike nake ereb zat na divê ez ê te bikujim wisa hê xirecira wan e ketine pêsîra hevdu. Yekî cûhî rastî wan tê, tê silavê dide wana, dibe şahîdê vê gengeşî û xirecira wana, dipirse divê çi biye? Yê Kurd rewşê rawa dike û dibêje, Divê heyran we min ev ereb ji avê xelas kir, ber avê diçû, dimir, divê min ji mirinê xelas kir anî vira, niha de dide jûrê xwe divê ez ê te bikujim. Yê cûhî dizbire ereb dipirse heyran tu çima vî mêrkî dikujî? Divê dînê me wisa dibêje, divê dînê me dibêje gava hûn rastî kafirekî hatin li ku dive bira bive hûn çawa rast hatin divê hûn şûrê xwe bikişînin wan bikujin qetla wan we helal e. Ê baş e yê cûhî dibêje divê tu ku rastî hûn ku rastî ev hatin divê piçekî jêr nav avê ê baş e divê em hene ciyê xwe ne ewl berê em hene wê derê her yek we ciyê xwe de ciyê tu çar rast hatî wira lê xwe bikuje. Lê baş heye yê ereb jî qebûl dike, diçine şûna erebe berê, her ereb derbasî nava avê dikin, wî dixin nava avê, dîsa ereb xwe çikalekî darê ve digire, ber avê jî diçe, destekî wisa kul halê xwe darê ve digire wira dimîne, ew herdê di jî perê avê ne, yê cihûyî jî yê kurd re dibêje de bêhile me herin divê. Bila wir dave, dê wir dave êdî nikare te bikuje em herin. Hinekî dûr dikevin, dilê yê kurd pê dişewite, dîsa şûma vedigere, Di nihal ez herim ya ji vir xelas bikim gune yê ber avê here. Dem baş.